Navê me Ekîn Doza ye, ez ji bajarê Efrînê me. Em niha em weke YPJ, em weke jinên ciwan em di berxwedaniya sedê de di nava berxwedaniya sedê de ne. Ev pêvajoyek em li niha li derkê de pêvajoyek zehmet a rastî jî dijmin bi her êrişên xwe hovane êrişî ser ser sedê dike bi her awayî dixwaze ku dixwaze ku di milê moralê de di milê manewî di milê milê her tiştî de dixwaze li hevala li derkê yanî hêza me bişkînê li derkê. Ew qas êrişên hovane me dijmin jî dîsa jî şikinandiye. Em hemû heval li derkê di nava berxwedaniyeke pir mezin de ne û em berxwedaniya hevalê me hevalê me derdor jî silav dikine. Em ti carî li beramberî dijmin naşkinin. Em ê dijminê xwe têk bibin û dawiyê de serkeftin ji hemû hevalan dixwazim. Dibêjim bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, jin jiyan azadî. Silavê xwe ji hemû hevalan re dikim. Navê min Sorxwîn Cegerxwîn e, ez ji bajarê Qamişlo me. Niha em sede Tişrînê de şerek diqewime ku em vê derê cih digirin, em berxwedaniyê dikin, em rastî dijmin em şer dikin. Em dixwazin çawa em têk bibin, wî dijminî têk bibin ku carek di lingê xwe navê welatê Kurdan, welatê ku ne welatî wî ye. Em ser vê esasî em şer dikin ku em ser bikevin dîs welatê xwe vegerînin û dîs welatê xwe rûnî bikin û ji berê xweştir bikin û ji xwe gava miletê me bi me re yek be û hêz bide şervanê xwe wê hîn bêhtir wê hêza me hebe ku em zûtir şer vî şerî xilas bikin û bi ser bikevin berxwedaniya a Seda Tişrînê jî ji xwe em pîroz dikin ji hemû hevalê ku ber xwe didin di vî şerê han de, vî şerê dijwarî ku dijmin em qarşî dijmin sekinî ne em ber xwe didin. Ez ji hemû hevala û milet re pîroz dikim û berxwedaniya her hevalekî gel me hatiye xuyakirin di vî şerê de çawa cihê xwe girtiye. Min dixwest ez vê helbestê diyarî hemû hevalê xwe bikin. Dengê şoreşê tê ji rojava, cihên ku roj qet naçe ava. Ey Kurudno mala we teva ava, silav li xwişk û bira û dê û bava. Dengê şoreşê tê ji bin xetê, Kurd tev cîviyane li pey textê. Waye serok li ser birc û textê, hemû Kurd didin hevdû soz û bextê. Dengê şoreşê tê ji kevanê, keç û xortan tev berê xwe danê. Şûrê xwe hejandin li meydanê, kes nake ber wan berxwedanê. Dengê şoreşê tê ji waşokanê, xewna Mele Ehmedê Xanê. Wa bû hêvî û mizgînî anî, erê Kurd gihiştin Kurdistanê.